Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê serbarî kiryar û binpêkirina dermafê welatiyên Kurd û mal û milkên wan û samanên deverê û hewlên guhertina demografî yên berdewam, zincîra teqînan jî berdewam e. Her dem û demekê teqîn rû didin û sivîl jî wekû her dem dibine qurbaniya wan teqînan. Herî dawî teqîneke teroriya tund li bajarê Efrînê rû daye. Nêzî 100 kesî ji sivîlan di nav de çekdar jî hene bûne qurbanî. Jêderna taybet ji nava Efrînê roja Sêşemê 28 Nîsana 2020 ji Rêbaz News re dane zanîn. Teqîneke tund li nava bazareke gelêrî tev tevger û çûn û hatin li ser cadeya Raco di riya barhilgireke petrolê bomberêjkirî de teqiya. Di encama wê teqînê de wekû amarên destpêkî zêdetir ji 25 sivîlan bi dehan birîndar ketin. Zirareke maddiya mezin hate encamdan. Jêderê her wiha amaje kir ku piraniya qurbaniyan bi şewatê jiyana xwe ji dest dan. Bi sedema gurbûna agirê di bazarê de di encama teqînê de rû dayî. Her wiha nexweş ji nexweşxaneyên Efrînê re hatine veguhestin. Rewşa gelek birîndaran di metirsiyê de ye û eger heye hejmara qurbaniyan jî bêhtir bibe. Girêdayî heman babetê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan Sêşemê êvarê pêşhateyên wê teqînê û hin hûrguliyên din belav kirin û got, Hejmara qurbaniyên wê teqîna terorî zêdetir bûye û gihiştiye zêdetir ji 46 kesan û zêdetir ji 50 kesî birîndar heye û birînên piraniya wan tund û dijwar in. Egeriya zêdebûna rewşên jiyanêjdestdanê jî heye. Her wiha jêderê amaje kir ku barhilgira hatî teqandin tejî petrol bû, bomberêjkirî bû, bi tenê bi dehên metran di navbera cihê teqandina wê û bargeha waliyê Tirkiyê li Efrînê hebû. Di encama teqînê de zirareke mezin hatiye encamdan. Her wiha Rewangeha Sûrî got ku termên zarok û jinan şewitî, kizirî li cihê teqînê hatin dîtin. Ji hejmara kuştiyan neh endamên grûpên çekdar jî hene. Piştî wê teqînê jêderna xwecihî ji Efrînê û hin çalakvanan jî belav kirin. Ji ber hejmara gelek ya birîndaran metirsiya rewşên wan nexweşxaneya Efrînê pêwîstiya xwe bi xwînê ragihandbû. Her wiha tîmên bizîşkî hin birîndar veguhestine nexweşxaneyên nava Tirkiyê. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê piştî kontrolkirina wê ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ve serbarî berdewamiya binpêkirinan dermafê welatiyên Kurd bi hemî şêweyan ji aliyê hin grûpên çekdar ve her dem û demekê bi mûşek û teqînan tê armanckirin û rastî zirarên canî û madî tê di piraniya caran de qelenê herî mezin û bêhtir welatiyên sivîl didin. Elî Omar. اخباد هذه النار الملتهمه. لعنة الله على من قام بهذا التفجير.